Silav temaşevanên hêja, ez Kaiser Stiago û tîbîjî me bi kurtî li ser deşifrekirina qanûna Amortata heftimîn e. Qanûna heftimîn Amortat mirov ji tirsa mirinê, ji hemû xiyarên ji tirsa mirinê azad dike. Ew ji xelkê re jiyana îroyîn, cîhanê pêşveroj hemû têgihînên bê kar û xirab derdixin. Bi rastî bi rûmet e. Pêşkeftin nû ya civakê û berdewamiya wan, kulîlkbûyîna wan tiştekê wekû malbat, gel û her wiha û pênaskirinê watê çerxa jiyanê mirovan, xuyabûn û wendabûyînê wan, tevî ku ew cihana heye, lê wateyî cuda cuda bimînin, dirûnî, giyanî, madî. Ji ber wî yekê divê me gel ji ber mirinê xizmetê xwe xemgîn nebin. Di eslê xwe de hûn bi mêvanekan kesek ber biçe cîhaneke nû ve diçin. Rastiyeke din ê jiyanê dibe ku ew e bo ku gava kesek di rewşeke dijwar de ye. Ger hûn em mutatê xwe bişopînin, ew çavkaniyê firsetên nû ye. Hûn nikan li hember pirsgiriyên xemgîn bibin. Di encamê de romanên nû çêdibin, kalîte û qabiliyetê nû vedibin û ew kes bi rengeke nû dibe kesayetiya hêzdar. Xuya ye mirovên hêjatî û durbîn di naçine tu derê. Ji ber ku xwe pêşkeftin li ser bingeha jêhatîbûyînê hêjtîtinî ye. Karanîn û pêşbîniya aso di firsetên nû ve vedike ji bo analîzê, başkirin û derbaskirinê astengan. Ji aliyê têgîna çanda medya ve mirov dikare esasên dinyayê vemiriya îmroyî fam bike û qincî û xirabiyê bi awayên cuda cuda bike û di lêkolîn û nirxandinê bi kar bîne. Cihaneke bi xapandinî vegirtî îspata ehmeqiya siyasî, sosyo-aborî û çendiya wan komên transnetewî ye ku qata çalakiyê li ser xwe û mirovê din ê cîhanê teng kirine. Tom edebiyata jiyanê îspat dike bi awayekî hişk, laşê mirov her deh salî carekî demirin. Her şiyanek di laşê piştî zayînê car din ji nû ve çêdibin. Venda dibe û li gorî celebên şiyanê muskulê tewawa hevgirtina organ, nerv û her wiha bi rêzek rastî ve tê veguhestin. Lê her çend hujrên ku bi eslê xwe rû, hestî, xwîn me pêk tînin, piştî jimar roj an sal bêkar dibin jî, laşê me ku bi domdariyê nû dibin, hebûna hişmendî diparêzin. Heya niha hebûn ne ji hêla strukturên hundirî û materyalên wê ve lê ji hêla fonksiyonên wê têne destnîşankirin. Pergala rêveberî di nav de mekanîzmekên ji bo veguhestina guhdariyê mîratiya ku ewlehiyê nefşên heyî peyda dike. Ji ber vî yekê ji ber destwerdana naçarî di veguhestinê wan agadariyên de, Kompleksên me ya molkulî, organîzm, dikare mutasyonê bike û bi vî rengê pêş ve biçe. Xuyabûna madeyî zinde li ser roya erdê û wekû jî hêla analojiyên ve tê tên darîzandin li ser gerstêrên din bi pêşkeftinê nisbeten dirêj û tevliheviya pêkhatiyê kîmyawî û atmosferê rê bûye. Û di dawiyê de bûye sedema çêbûna hejmarek molkulên organîk. Ev molkul ji bo avakirina madeyekî jiyanê zêdetir hebûna mîna blokên awayî saziyê. Hebûn li ser her gerstêrekî berê ku bibe hûşmend divê di nav geşbûneke mezin re derbas dibe. Hêza cotiniya li piştê wê pêşkeftinê şiyanê organîzmayên mutasyona hilbijartiyê xwezayî ne. Di pêvajoyê pêşveçûyînê de organîzmên tevlihevîtir dibin û beşên wan ên bîspor dibin. Tevlihevî hemû jêhatî hemî ji hejmar e. Bo nemûne kurmekî tenê bi qas 1000 şiyanî temar û nêrvî heye lê mirov bi qas 10 milyard şiyanê nêrv û temarî heye. Pêşketin pergala nêrvê bi girîngiyê şiyana organîzmên a adaptasyona nermbûnê wan zêde dike. Wan taybetmendiyê organîzmên pir pêşkevtî hewcî ne. Lê bêguman ji bo derketina hişmendî ne bes in. Ya pêşbaşîn dikare wekû adaptasyona organîzmên zînde tevgerên wan ên civakî têkeldar were pênaskirin. Divê derketina hiş ji nêz ve bi başkirina bingehî û başkirina awayên pêvguhertina agahî di navberê mirovan de têkeldar bin. Ji ber vê yekê ji bo dîroka derketina jiyana jî li ser rûya erdê, derketinê ziman xwediyê girîngiyeke mezin û diyarkirî ye.